Xwendekarno. Ez ji we re lêvegerekê bi lez çêkim ji bo pîlaxa me jorîn ji ber ku vîdeoyê ku min ji we re şandin bêdeng bûn. Qereqodeya pîlaxa jorîn me got ji van hestiyan pêk tên. Hestiyên kemera milî, hestiyê zend û hestiyên bask, hestiyên baznê dest û yê qereqodeya dest û tiliyan. Niha kemera milî em pê dest pê bikin. Ji du hestiyan pêk tê. Hestiyê clavicle avê sor û hestiyê scapula avê zer. Em ê ana ser va herdu biaxivin. Hestiyê clavicle hestiyekî dirêj e, di asta eniyî de ye. Di asta eniyî de ango a di vê astê de. Di asta eniyî de cih bûye û di teşeya tîpa is de ye. Îsa Rûsî întegral e. Her du sêyekê xwe yê navîn de ber bi pêş ve qof e. Ev qofbûna mezin du sêyekan pêk tîne û sêyeka wî rexikî jî aliyê mil ve ew ber bi pêş ve çal e. Ana ji bo rûyê wî jorîn em ê herin Em hatin tetbîqê din ji bo ku ez karibûm mînal halî na veqetînim. Ev hestiyê me yê klavikil. Rûyê wî jorîn me got hilûyê ji birî çend çend cihên gij û zivir ku dibin spartgeha hin masûlkeyan. Masûlkeyek ji milê navînî ve û masûlkeyek du masûlkeyê din jî ji milê rexekî ve. Niha masûlkeya me yê a aliyê navînî ku xwe dispêrê masûlkeya sternoglaidomastoid. Sternoglaidomastoid avaya ye. Û ji aliyê rexikî ve masûlkeya ku xwe dispêre clavicle deltoid e, ava mil deltoid û trapezius. Vê de xwe dispêre clavicle trapezius berfireh û mezin e. Ji xwe ev rû me got yekser di bin çerm de ye. Ji ber vê yekê gelek caran rastî şikenandin û gerisandina pêk tê. Rûyê jêrîn jî li seranserî dirêjahiya wî na qelşek heye ew qelşa masûlkeya subclavian e yan jî hin jê dibên subclavius. Em karin zêrga em ji paş me ji pêş diherinê. Avayî. Xwe dispêre rûyê jêrîn ji hestiyê klavikil û tê parsûyê yekemîn. Qiraxa pêşî stûr û qof e û ji her du milê xwe yê navîn ve qof e. Ji xwe me gotibû. Qiraxa rexikî ve jî ber bi pêş ve çal e. Em rajin masûlkeya jî du serkê wîna hene. Serkê ê navînî ku tê bi hestiyê kalîteya sîngê ve tê girêdan evaya girover e. Û serkê wî nayê rexikî jî ew bi vayê akromî ve gihêge çê dike. Evaya Pan e. Ev serê nayê ê rexikî tê bi hestiyê akromiyê ve gihêkê çêdike.